Ez pîrozbahiya hemî bisilmanê cîhanê dikem, taybetî di Kurdistanê bi helkeftina bona serwerê pêxemberan Mihemed Silav Xwedê ser bin û ez hêvî dikem ev bîreweriye bite rêxweşkerek bo birayîniya me hemî bisilmana û pêkve jiyan berdewam her saya berdewam bit û ez hêvî dikem Bisilman fîtey bidene vê rojê. Bisilman pêdiviya vê rojê pitir xira vî bîreweriyê sax kin. Çimkî civakê me em bînên dek bîrewerî ne bîrewerî me bisilmanan jî roj bo nimûne roja Valentine an rûnde rojê dîn e. Alem vê gavê dîfan roja ketî. Pêdiviya îslam, bisilman ewan bîreweriya sax ket ku ev ê di bisilmanan ve girêdayîn. Bo nimûne miletên ne bisilman vê gavê çi cara bîrewerî me sax nekin. Yekê ji wan nema bûna pêxemberî bila miletekî kafir an miletekî ne bisilman vî bîreweriyê sax ket. Yanî pêdiviya civakê me hişyar bît. Ev bîreweriyê tatîne di nav civakê me de bû têkdana civakê me ye. Lewra ya ji min ve saxkirina vê bîreweriyê çi şikla bît tiştekî gelekî baş e û yê helal e. Bila em xêr hatina we dikeyn ku roja ji dayikbûna pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Em wê rojê rastî rojeka giring e bo me bisilman e û bo me miletê Kurd. Ku em bisilman în û em heş îslametiyê dikeyn û heş dînê xwe dikeyn û heş pêxemberê xwe dikeyn û ku rojeke nayê te wesfikirin ku em bêjîn ya hosa ye û ya hosa ye ne. Hêşta şûyê meztir e û şûyê giringtir e ku em xêr û xêrata bikeyn û rojiya bigirîn û şirînhaya û ew ê de wez'ikeyn ku wekî gelek mileta û gelek ew ê de em jî heş pêxemberê xwe dikin. Di mahîk axiftin ya varê ye.